Navê min Mueyed Teyib Ehmed e. Ez 29 Adara sala 57ê li bajêrê Duhokê ji dayik bûyme. Di xêzanekê de ku ez zarokê dumahiyê û zarokê yazdê bûyme. Heke me ew kar nekiriba bêguman ji ber ku min bekalaryûs bi qanûnê ye hey yanî da berif karê qanûnê ve çim êdî vêca bêjîn parêzer bûye, dadwer bûye da karekî wisa kir. Wextê ez zarok bûm min gelek heş berxka û karka dikir û me hemî gava li mal hebûn. Yanî wî di wî wextî de min diviya ez şivan bam, min kerekê pazî heba. Lê piştî em mazin bûyîn êdî daxa niyazên mirovî cuda bûn. Wextê min amadeyî bi dîmahî înay ez beşê edebî bûm hingê dest bi helbest û edebiyatê jî kiribû. Êdî ez çûme Zankoya Bexda li Fakulta Qanûnê min bekaloriyos bi qanûnê heye. Di mehiya 96ê min jin înaye nike min çar zarok hene û ez li bajêrê Duhokê dijîm. Ez nike xanenişîn im, parlamentarekê xanenişîn im û serperiştiya Dezgeha Spî Rêz dikim. Rojê bêjim tême ser karê xwe, piştî karê min diqetiyêt ez çime mal. Bi şevê heker heval hebin hinde jî em pêk vetirînine xwarê. Bes bahra pitir ez li mal im. Bahra pitir jî wextê min vê dimahiyê bo xwendin û nivêsînê ye. Bo xwarinê yê bi sanahî me. Ez çi cara nabêjim ev ev xwarin e yan ev boçî ev xwarine çêkiriye yan min filan xwarin divêtin. Bahra pitir xwarina me her ew xwarinê kurdî ne. Xwarina ku ez hez jê dikim karî ye. Karî êdî di ber birincê bit, di ber tirşikê bitin. Karî ji wa xwarinê ku ez hez jê dikim. Pitir ez hez rengê şîn dikim. Ja şîn bi hemî corên xwe, şînê tarî, şînê vebî yanî şîn e rengê min ê ku ez şemiya hemî renga ciwantir dibînim. Tiştekî tore dibim, wextê mirov xedrê dibînit, ev xedra ku li miletê Kurd bit yan xedra ku li mirovekê Kurd bitin û ji xwe di jiyana me jî de her li destpêkê û heta niha berdewam me ew xedr dîtiye. Xweştirîn roj çê dibitin ew bitiya ku dema yekemîn zarokê zarokê mirovî ji dayik dibitin ew rastî jî rojeka xweş e. Êdî bo her zarokekê peyda bûyît her çar zarokên min. Nexweştirîn roj jî ew roj bû wextê ez li Bexda bûm, ez li ber derê perlemanî bûm. Seyareyeka mufexex yan bombirêjkirî me ve peqî ez bi giranî birîndar bûm. Ew roj rojeka nexweş bû. Wextê mirov hizir diket ku zarokên min biçîk bûn, çawa dê reng vede ser zaroka, li ser deyika wan a, ew rojeka gela nexweş bû. Nike ez xanenişîn im, min çi hêvî nemayîne an daxwaz ku ez pileyekê, postekî werbigirim. Ne di hikûmetê de ne di siyasetê de. Ev temenê me yê mayî pitir bo xizmetkirina edebiyata kurdî ye, bo nivîsîna helbestê ye. Hîviyên mirovî nike zarokên mirovî ne. Mirov hez dike zarokên mirovî serketî bin û jiyanaka xweş bibe.